Trump û hevjîna xwe Melania serdana xelkên eyaleta Florida kirin li navenda Federal Emergency Management Agency li Lynn Haven bakurî Panama City piştî bahoza Michael ku ziyaneke mezin li wê deverê kir. Ev darên mezin ji erdê hatine hilandin, av li her cihekî ye. Av dibe zor wêranker wekû hîn dizanin. Li dema 5 ta 6 metran bilind bit. Ev tişteke nayête bawerkirin. Trump alîkariya xwe pêşkêş kir bo parastina jiyana xelkê û parastina civatê. Hîn karê wan encamdayî dibînin. FEMA, bersivdana lezgîn û polîsî karekê dikirîn nayête bawerkirin. Digel hêza vê bahozê hindeka digot ji bahozê xurttir bû, zor berfirehtir bû, weka vê nehatiye dîtin. Trump soz da ku wê alîkariya hikûmetê bike bo nûavakirina deverê. Bahoza Michael yek ji sê bahozên herî bihêz bûn ku ziyaneke mezin gihandiye Amerîka. Bi 10,000an ji xelkê ji malê xwe reviyan û cihê alîkariyê de bicî bûn. 2,000 people stayed there. 2000 kes li vê derê man di şeva çûyî da. Her wiha ji me 1300 xwebexşan hêja hene ku alîkariyê dikin bo bahoza Michael. Seroka Rêxistinê Gail McGovern dibêje berhengariya mezin di şandina alîkariyê de ye. Di zûtirîn dem bo cihên wêranbûyî û pêwistiya wan bi alîkariyê heye. I wish I could wave a magic Xwezî ku darekî sihrê di destê min da heba ku min yekser alîkariya xelkê bikira. Wek vê tiliyê di dema pêwîstiyê da. Lê belê dayika xuristî pir dijwar e û di dema ku wêranî bibe zor e ku tu bizanîbî çawa alîkariya xelkê bikî. Ev hinek dem distîne. Rêxistina Xaça Sor ya Amerîkî tu alîkariyê ji hikûmetê wernagire. Ew li serdana xwebexşî karê xwe birêve dibe. McGovern dibêje ku gelê Amerîkî bi dilekî germ alîkariyê dide bo rewşên awarte wek ya bahoza Michael.